Gava şeva duyemîn dest pê kir. Şah Şehriyar bibe hedar û bibe sebir li benda Şehrazadê bû. Dilê wî hîn tije xezeb û guman bû. Lê meraqa çîroka ku nîv coma bû, hişê wî dagir kiribû. Şehrazadê bi destûra şah bi dengekî aram û nerm dest bi berdewamiya çîrokê kir. Şahê min ê hêja. Wekî ku min şeva borî ji we re got, ferman hate dayîn ku qedera Şehrazadê ji bo rojekê were taloq kirin. Di şeva duyemîn de Şehrazadê çîroka xwe ya yekem, çîroka bazirgan û dêw wiha domand, li welatekî dûr, bazirganekî pir dewlemend hebû. Ev bazirgan bi firotina qumeş, zêr û xezîneyan re mijûl dibû û xwedî dilekî pir pak bû. Rojekê ji bo karê xwe yê bazirganiyê neçar ma ku derkeve rêyeke dûr û di nav çolan de derbas bibe. Piştî rêyeke dirêj û westiyan, di bin germahiya Nîvro de gihîşt bin sihadareke mezin û hênik. Li wir rûnişt da ku piçekê bêhna xwe vede. Bazirgan ji kîsê xwe çend xurme derxistin û dest bi xwarinê kir. Her ku xurme dixwarin, dendikên wan kakilên wan diyavêtin derdora xwe. Piştî ku xwarina xwe qedand û destên xwe şuştin, ji nişka ve erd hejiya û bagereke reşa dûmanê ji erdê bilind bû. Dûman bû dêwekî pir mezin û hav. Di destê dêw de şûrekî tûj û biruskî hebû. Dêw bi dengekî mîna biruskê qêriya, rabe ser piyan da ku ez te bikujim. Wekî ku te kurê min kuştiye. Bazirgan di nava tirs û xofê de dilerizî, ket ser çokan û got ax, ez beniyê min, ez çawa dikarim kurê te bikujim? Ez te cara yekeme dibînim û min tu carî zirar nedaye tu zîndewerekî. Dêw bi hêrs bersiv da, gava tu dibin vê darê de rûniştî û te xurme xwarin. Te dendikên wan avêtin derdora xwe. Yek ji wan dendikan rasterast li çavê kurê minê ku li vir dilîst ket û ew di cih de kuşt. Ji ber vê yekê, çarenûsa te mirine. Bazirgan fehm kir ku ev gezayek bûye, lê dêw guh nedida hêsirên wî. Bazirganê zana dizanibû ku li hember hêza dêw tenê dikare bibe xwedî soz û rûmet. Wî ji dêw re got, ez li ber biryara te serê xwe ditewînim. Lê tenê daxwazeke min heye. Li malê hevjîn, zarok û deynên min hene. Destûrê bide min ku ez vegerim mala xwe, mal û mulkê xwe li ser malbata xwe parve bikim, deynên xwe bidim û xatir ji wan bixwazim. Ez son dixwim bi xwedayê erd û ezmanan, piştî salekê. Di heman rojê de ez ê li bin vê darê bim da ku tu canê min bistînî. Dêw li rûyê bazirgan nêrî, rastgoyî û biryardariya di çavên wî de dît û pejirand. Bazirgan bi dilekî şikestî vegeriya bû mala xwe. Şehrazad tam di vê cih de bêdeng bû, ji ber ku tîrêjên sibehê ketibûn hundir. Şah Şehriyar ku ketibû nava meraqa peymana bazirgan, got çîrokeke pir seyr e. Ez dixwazim zanibim ka ew bazirgan dê vegere yan na. Ez ê te şevek din jî nehêlim ku tu bimirî.